Li Wana Bakurê Kurdistanê Weqfa Mezopotamya bû dema pênc roja ye bi çirî dest bi danana yekemîn ferhenga Kurdî ya aborî kiriye. Bi beşdariya 12 zimanzan û pisporan li her çar parçên Kurdistanê. Li gorî lîteraturê me 4000 peyvên sereke me hilbijartibûn, me ji xwe re daneyekî çêkir, lê piştî ku biqede dibe ku çend sed hebên din jî ser de were. Kengî bi dawî dibe? Teqrîben 15 meh dilê me heye ku xebatê xwe em biqedînin û ji bo redaksiyonê bişînin. Di nava pisporan de ji malbata Ebdilezîzî ji Başûrê Kurdistanê, pêşkêşkarê aboriyê Tora Medya Rûdaw Bextiyar û du birayên wî bi pisporiyên cuda hatine vexwendin. Ez wekû mîdyakar, wekû pêşkêşkarê aboriyê Tora Medyayê ya Rûdaw û ez piştrast im, bi nûneratiya hevkarên xwe jî ez vê axivtinê dibêjim, hemî hevkarên min ên Rûdaw, Tora Medyayê ya Rûdaw palpiştiya her projeyekî diket ku li ser astê neteweyî ya Kurd bît û di berjewendiya giştî de bît. Dirustkirina vê ferhenga aborî li ser astê her çar parçeyên Kurdistanê û xelkê diyaspora ku Kurd in, xizmeteka neteweyî ye û şanaziyê em hatine vexwendin bo danana vê ferhenga aborî. Yekî ji xwe wekî akademîst û serokê sendîka aborînasa bende ye, lê yê duê kesekê bê rikaber di mîdya kurdî de di babetê aborî de Kak Bextiyar e ku pêşkêşkarekê diyarê Rûdawê ye û dîsanekê jî yê sê Hem birayekê me ye li kenalê Warê wekî ziman nasek kak diyar e. Ez wekû nivîskar û mîdyakarek pişikdarî rûniştinên Komxebata Zimanî ya Weqfa Mezopotamyayê bûme ji bo çêkirina ferhengeke aborî ji ber ku min şehrezayeke baş di biyavê zimanî de heye. Zêdetirî 15 sala min xizmeta zimanî kiriye. Dîsa min şehrezayî di pirsên aborî jî de heye. Ez derçûyê pişka jimêryariya kargerî û aborî me. Weqfa Mezopotamya saziyeke akademiya zanistî xwebexş e. Bi sedan berhemên çapkirî ji pirtûk û ferhengan hene. Lê ev ferhenga kurdî ya aborî yek ji mezintirîn projeyên wê ye ku niha di bin plansaziyê de ye. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Wan.